Li demjimêra heftê spêdê dergehên dengdana taybet li Bexda hatine vekirin û bingehên dengdanê pêşwaziya sedan dengderan kirin û wek tê tevegeran ku prosa hilbijardina taybet bi şêweyekî asayî bû. كل ضغوط ماكو. Çi fişar nebûne û hejmarekî zor ji polîs û ewseran li wezaretan bergirî û navxweyî piştdariya vê proseyê bûne û karên baş bo Iraqê dixwazin. ما شفنا أي مضايقات وطبعا Tu fişar li ser me tune ye, dengdar wê bên û dengê xwe li hola dengdana sola xwe bidin û têxin sindoqê dengdanê û tê têbînî di karê dengdanê û fişar nehatine kirin. Sîstemê amerên dengdanê bo diyarkirina saxtan wek pêdivî karên wê di cihê baweriyê de nebûn û di demê mohrkirina pencan dehan caran dahête dubare kirin û gelek caran jî pencên dengderan nedixandin. Ji rê qelebalixiya hêzên emnî bingehên dengdan têra hemî dengderan nedikirin. Lewra çendîn gileyî û gazinde hatine kirin nexasma dehan kes bê dengdan vegeriyane ve ser karên xwe. Her demjimêr dey spêdê û ta niha em li vê ne û me deng nedaye û çendîn wêstge vala ne. Me skala cem rêberê bingehê tomar kir ku karmendan biguhirêt û amêrê nû bihênê. Niha bi çiye her wîstgehekî dibînî vala ye. Tenê hola du nebêt ku dengder zor in her jê dey spêdê rawestayîne û me deng nedaye. Rêveberê senterekê dengdana taybet di bersiva xwe de karên amêr û qelebalixiya wêzgehan karekî asayî wergirt. Divît ez moran werbigirim. Hindek ji penc moran tomar nabin, ew jî ji ber karên wan e. Arîşe di amêran de nîne. Bo nimûne ez serbazek bim di pişka Pîterneriyê, lewra pence mora min bi sanayî dernakevît û ev core ne ciyawaz in ji ewên karên ofîsan dikin. Lewra pence mora wî bi sanayî dernakevît û çendîn caran dê taqî kem û dê gehîte 10 caran. Da ku bête tomarkirin paşan dê rekê demê dengê xwe bide. Gelê Iraqê li hêviya gorankariye ne û îro prosa gorankariye dest pê kir. Lê arîşe û asteng di vê dengdanê de hatine tomarkirin û wek tête gotin rêya gorankariyê bê kûspan nayête borandin. Li Bexda Nizar Abdullah, Dengê Amerîka.